Bi bihaneya hebûna şanên çekdarên PYDê, grûpên çekdar êrîşan li ser gundên Efrînê pêk tîne û binpêkirinan derheqê welatiyên sivîl de pêk tînin. Li gorî zanyariyên ARKê ku grûpeke çekdar li Efrînê êrîşî gundê Çeqmeqa yê mezin ku bi ser navçeya Racoya Efrînê ve ye kir, derbasî malên welatiyan bûn. Hejmarek ciwanên Kurd yên wî gundî revandin, piştre agir berdan zevî û darên derdora wî gundî. Her li gorî zanyariyan ku hevdemê êrîşê dengê teqîneke mezin li wê navçê hat û agirekî mezin li dar û zeviyên navbera gundê Cela yê ser bi Bilbilê ve û gundê Çeqmeqa yê ser bi Raco ve ket û di encamê de bi sedan jê darên zeytûnan û dar û zeviyên li wê navçeyê şewitîn. Beriya du rojan jî heman grûpên çekdar êrîşî gundê Xelalka yê bi ser Bilbilê ve kirin. Welatiyê bi navê Hisên Xelîl ku tu girêdana wî bi çekdarên YPG'ê ve nîne, revandin û ta niha çarenivîsa wî ne diyar e. Li Efrînê ji dema ku ketiye di destê çekdaran de bi dehan binpêkirin pêk hatine, tevî ku Tirkiyê radigihîne ku ew ê Efrînê radestî encûmenên xwecehî bike. Lê hîn binpêkirin berdewam in. Hevdemê wan binpêkirina teqîna mayînên ku çekdarên PYD'ê li Efrînê beriya ku werine derxistin çandibûn jî berdewam e û bi dehan welatiyên sivîl dibine qurbanî.